دستaya hemahengî û bersivdanê raportek derbarî koçberkirina welatiyên Sûrî ji alî rejîma Sûrî ve ji deverê dibin kontrola rejîmê de belav kiriye. Ku çarçoveya çar heyvan da 120,000 welatî bi neçarî ji alî rejîma Esed ve hatine koçberkirin. Di raportê de hatiye ku proseyên koçberkirina neçarî li Sûriyê di sala 2018 di çardeh heyva adarê de dest pê kiriye û ta 31 tîrmehê berdewam bû. Ku duê demê de rêjeya koçberan li deverên Bakurê Sûriyê gihişte 128,926 koçberî. Li gorî amarên Desteya Hemahengî û Bersivdanê, rêjeya koçberan ji Xuta Şerqî ya Rojhilatê Qelemun gihişte 73,964 welatî û ji bajarokên Başûrê Şamê jî 9,205 welatî koçber bûn. Herwiha rejîma Esed 25,644 kes ji gundewarê Bakurê Homsê di dema di navbera 7 ta 18 Eyyarê koçber kirin û xelkê ji wan deveran berê xwe dan deverên dibin kontrola opozisyonê li parêzgeha Edlib û Helebê û di kampeyên bê serûber de neştecî bûn. Piştî koçberkirina welatiyên Homs û Şamê, rejîma Esed û hevpeymanên wê parêzgeha Quneytara û Der'a kirin armanc. Ku 10,604 welatî di dema di navbera 15 ta 31 tîrmehê koçber kirin. Tevî ku deverên dibin kontrola opozisyonê li gundewarê Şama paytext û parêzgeha Helebê û Quneytara, parêzgeha Heleb û Quneytara û gundewarê Homsê ji deverên kêmkirina astê şer bûn. Lê belê rejîma Esed û alîgirên wê ew dever dorpêç û bombebaran kirin û welatî koçber kirin. Herwiha mal û milkên welatiyan desteser kirin û piraniya malan jî rûxandin. Her divê derbarê da li gorî amarên desteya bilind ya penaberan ya netewên yekgirtî ku ji destpêka şerê Sûrî 6,600,000 di Sûrî de derbeder bûn. Herwiha 5,600,000 jî li dervayê Sûrî penaber bûn.